Bozan Mehmûd niha li stûdyo mîvanê min e. Kek Bozan bi xêr hatî. Tu bi xwe ji Reqayê. Belê ez Reqa me. Gundê Elî Gundê me Elî Şar e belê. Gundê te Elî Şar e lê tu li Reqayê me. Ez gundê me Elî Şar e ez 42 sal Reqê ew me yani malê min Reqa ye. 42 sal in tu ji Reqê derketî li Elî Şarê dimînî. Elî Şar Na ez gundê me Elî Şar e bes muqîmim Reqê. Na muqîmî Reqê li Elî Şarê dimînî ev çi kengî ve tu li vê derê? Ez teqrîben bû serî salê ez ketime vê derê Hewlêrê. Ez li kes nezanê rûniştîme. Kes nezanê rûniştî. Belê. Tu bikarî behsa tenê te ji me re dibêjî ku keça te PYD keça te revandiye keça te 15 salî tu çawa yanî çawa dizanî ku revandine keça te? Yani çawa zanî ku PYD revandiye? Xêrxwazan munezemek vekirine li kes nezanê. Xêrxwazê Mesûd Barzanî wana vekirine Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî. Xêrxwaziya Barzanî bes vekirine. Keça min darê dewratan dike. Li wê derê dewratan dibîne. Dewra şehadiya Îngilîzî stand û got niha dewreke din heye ê tehîlî tew'iye heye. Û got li Behrikê ye ev dewra. Ev sê ro nedariye. Hîro riya siyan bû rojek ku çûyî got riya siyan e yani duhênî va şora. Ê naskê herim şehadê jî bistînim. Me got tamam. Ew çû keça me teqrîben saet 3:30 bû, 4 bû, 5 bû nehat. Nîvro. Nîvro şûn va nehat. Em gelek yanî qeliqîn lê. Ji me re telefonek ji merovekî hat gotî yekî şexsekî navê xwe Brahîm e Şêx Heyderî ye ji Kobaniyê telefon kirî gotî ev keça xwe teslîme me kiriye kê biçê Qendîlê. Keçê me jî tim miyûlê xwe hizbî nihaiyen tenê ye. Ne ez ne ew ne di malbatê me de kî ez însanekî feqîr im. Zarekî min 12 13 salî serî reîsî cehde reîsî avê difiroşe me eş dikî. Ez însanekî nexweş im teban im. Min sê emelî gurçikê kirine. Celtê li min xistiye. Wezayê min gelekî teban e yani. Yani ez heta şorê de jî sekinim tî qisûrê nenêrî. Şek nabe. Belê te belê muhawele kir te bi keça xwe re biaxivî. Na neşt min wî re axaft. Min got ew reqemê wî îsanî bimigînin ew kadireke kadirekî mezin e marûf e di Hewlêrê de. Yanî min vê re axift min got heyran qurban ez te rica dikim keçê min e qasir e. Heger di ey munezeman, ey hizban, ey ey dewletî dûnî 18 sal ew însanekî qasir e. Ew bê rayî xwe bê îşê xwe darê. Heger va tişta qanûnan de memnû be ne yanî însanê qasir ti rayî xwe tune ye. Heger te rayî bavê bibira, heger te rayî dê bibira. Wellahil ezîm dî xwe îro çar sê rone jirguçî îro du rone di ciyan de welleh zextê xwe da ket. Me bira misteşfê min re heta yanî yanî ez gelekî li ser wê ew me yanî ez êşiya me. Belkî bi xwe bi xwe neçûye kek Bozan yanî keçik bi xwe çûye keçik keçik tealîqeta wê bi siyasetê re tune bû tu dibêjî. Tune nihaiyen mîrê xwe hizbî nîye nihaiyen tune ye. Tu şer navbera yanî jê pirs ke ey sual bê her çar parçî Kurdistanê dibe kuştara dernexê jî. Mîrê xwe hizbî tune yanî Yani însanekî qasira dîra seta xwe û mala xwe û bes wanî dikir. Te nexwest bi ew ê kesê ew ê Şêx Heyderî tu dibêjî te Her ez vê re ştexirî. Çi digot? Min rica kir, min gelek rica kir. Got va ê me qanûnê me 11 salî 12 salî ferq nîye em qebûl dikin em dişînin şer şehîd dikevin ji bo avakirina welatê xwe. Ava pirsa cewaba da min wekî din ti cewab neda min û telefon. Tu neçûyî cem li vê derê dewletê hikûmetekê asayîş hene polîs hene yanî te Ez hatim min got belkî qena wê ro da bi êş û canê miletî Kurd dihisê. Heber deng dengî min bi îsanê. Ji keça xwe re çi dibêjî niha eger dibe ku li temaşe bike li te. Ez dibêm ez heyran e çavê wê bim. Ez wê rica dikim ez îsanêk teban im biraz nêşim biraz li ser wê exlaq nebim hewl bike vegerê mala bavê xwe nê bavê dî xwe de xizmeta bavê xwe bike bavê xwe îsanêk teban e. Ez celtê li min xist sala çinî ez yanî heta heta sawî ez pir çorê de sekinim min qisûrê min nanêrin. Ez dixwazim vegerê vegerê mala xwe. Û tiştekî din ji wan kesên ku birine yanî tu çawa dizanî ku ew ê PYD'ê ne kek Bozan? Belkî hinek kesên din bin, belkî telefon ji xortekî hez kiribe çûbe yanî hinek tişt din jî hene dibe ku ev jî hebin ev mesele. Mêrik bi xwe wî hevalî telefon kir bi xwe isbat kir ino keça tê li cem me. Ez filan kes im qiyadî me alîkarî. Wî şexsî nas dikî? Navê xwe Brahîm ez bi xwe min şexsiyen nedîde. Yani tu şexsî nas Bes birakî min birakî min ser teksiyeke icra dişixulê. Bi rêv re dîbûn. Heta ji wan re jî îşaret kiribûn. Go gonkê ku derine xîza birayê min. Got walla stazê min bi min re em kê herne senterê. Dewra te ez dibime. A vî hawî nebirin. Bûra ne derneketin. Got Xwedê ji te razî be te here ême karê me heye. Piştê ew çû wî ew dîn. Piştê ku ew çû tekseke xwe din girtin û pê çûn. Tu niha nizanî li ku derê ye keça te? Ez nizan bes ez teweqa dikim 100% li Behrikê ye. Tema va dewrê tehîlî li Behrikê dikir. Dewrê tehîlî? Tehîlî. Tehîlî û tewîye. Aha dikin piştra çi dikin wan? Ê nizam va karê munezemeyê UNICEF e ew Qet muhawele nekir bi hinek riyan bi keçe xwe re bikevî têkilî, pêwendî, telefon. Pir aciz bûm ez. Qet çê nebû. Teqrîben 24 saetan ez raneketim. Min ne telefonek hişt, min ne îsanek hişt, min ne hevalek hişt. Min çiqas îsan şandine ser ji bo ji min re keçê min vegerîne. Qebûl nekir. Min got heger yanî xence munezemê îrhabî vî karî nakin. Îsanê 11 salî, 12 salî tecnîd bikin. Çi nexweşî te hene te got? Ê min zext min re heye. Irtifa zext şeryanî. Min sê emelî gurçikî kirine. Û celtê salê çîn me xistnî bî min îsar sekinan. İnşallah wê selametî çend zarokî te hene kek Bozan? Ditmêne û keçikek. Xwedê ji te re bihêle wan. Keçika te texmîna te dixwaze vegere. Herê jî Eger te xeber ji min re hacî poşman biye bernadin. Çima neçî cem polîsan cem asayîşê? Ez hatim got belkî qenatê roda deng û êşê miletî Kurd hisê. Belê. Dengê me mesûliyan gîne vî îşî min ji hev derxin. Ez gelek spas dikim ji qenê roda re ji ji kek Mesûd reîsê iqlimê Kurdistanê belkî dengê min bibîsin vê êşê min ji min re vê meseleyê min ji min re hil kin. Gelek gelekî weswas dikim. Gelek spas kek Bozan Bozan Mehmûd tu dibêjî keça te hatiye revandin û dixwazî keça te vegere. Belê. Û hêvî dikim tu vegerî saxlemiya xwe û kesên ku dengê te bihîstibin jî daxwazê te pêk bînin. Ez te gelek spas dikim we û qenal Roda. Gelek spas.